xweş Bozanê. Ax delal yek deşte lê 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 yek zozana. Ez erdala Xwedê birê Xwedê bê sirefê siwaran têne têlî qeymezê êzî dikilê çavê min re bela Xwedê ne navdana. Were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm siwaro. Ozan dağı lê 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 li me wê da. Ez erdala Xwedê berê Xwedê mê serefê siwaran têne têlî qeymezê êzî dikilê çavê min re mena Xwedê ne navdana. Ax te heyfa min nayê tu heyfê heyfa min tê wê heyfê têlî qeymezê êzî dê birne xozana jorê derman dane. Were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm siwaro. Were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm siwaro. Ozan dağı lê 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 berda milan. Ax devreka nispiya mal xura berda tê te lê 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 gula gula. Ax li xelqê alemê wenda kiriye tişt û malê dinê min erdala Xwedê wenda kiriye têlî qeymezê êzîdê siwarê hespê xuleye. Were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm siwaro. Were dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm yar yar dilêm yar yar Ax be dilêm yar yar dilêm siwaro. Baş. Selam. Belê. Dilê te sax. Dilê te sax. Evîn Sindî, wek navê xwe Sindî û Zindî. Kamera kijan e? Ak mirasê ev e. Evet. Tamam e. Hevano, dostno. Ez berê li bona xwe ji moderatorê me bixwazim. Xembar Farqîn bi rastî moderator ew e lê ji ber ku ez ê îroj van hevala danasîna wan bikim, tanıtma wan, tanıma wan bikim, yanî wan bi hevdû bidin naskirin bi awayekî taybet bidim nas, bi we dinasim. Yanî aliyê wan ku hûn nas nakin heye. An jî aliyê hev hûn nas nakin heye, ez ê îroj wan aliyê we ku hûn veşartî we bidim nasîn. Dîsên bêjin bernama civî, cem û cejn. Tev hûn xêr hatin, serçavar hatin. Hûn dizanin îro wek îro cejn e, roja duyemîn e, cejna Remezanê ye, roja duduya ye. Ev roja jî min organîze kiriye. Ev heval, ev dost me bawayekî bi çi halê bi çewê me anî ba hev, mala wan teva ava. Em ê îro cem û cejnê bi hev re pîroz bikin û civînê. Di serî de wek me dît hevala me hêja, dosta me, xweşka me, dengbêja me, dengbêjî xweş, dengbêjî xweş me re got. Evîn Sindî taybetîk were ser e Eyşe Şan hunermenda navdar a nemir. Nigê xwe rakir û niha li ser şopa wê dimeşe Evîn Sindî. Deng wê zîz û şiroveyek xweş mala wê ava. Em hêvîdar in di her civînê me de, di her cemê me de, li ba me be, li cem me be, bi şiroveya xwe, bi dengê xwe. Mala wê ava. Me îcar em ji kî dest pê bikin? Hevalê Hesen Sîpan. Mesela Mamoste Hesen Sîpan jî wek hûn dizanin cumbiş wî taybet heye. Heman demê de stranê wî taybet hene. Cumbişa ku pê re ye jî xelatik taybet e. Xelatik kêm kes karin bibînin. Ew jî ji borbihişt Mamoste Aram Tîgran. Diyariya Aram Tîgran e ev jî bişa pê re ye. Xelatek pir pîroz e û ji xwe mamoste jî mafê wê amûrê dide baş dide mala wê ava. Di her cemê me de, di her civînê me de, di her rojê me yê taybet de bi me re ye mala wê ava. Em bêjin Elî Ronî. Elî Ronî jî heman demê de hunermendek e, helbestvan e, Şanoger e. Ew jî bi tembûra xwe, sazê xwe, bi şoveya xwe îro hatiye vê bernameyê. Rengê xwe dide, dengê xwe dide me mala wî ava. Hewcê nake ji xwe bidim nasîn, ji xwe ê ku zane zane ku nizam baqê nîska ye. Ma yani. Neyse, asolîst dawî xwe dinasîn. Cem bêjin Nezîr Egîd jî camêr dengbêj e, dengbêj taybet e. Ew jî wek heval Sindîk min got, ew jî mamoste Kazo çawa şopa xwe aniye şopa xwe di civî dîtêne. Wî dişopêne gav bi gav kêlik bi kêlik dişopêne. Bi awaza xwe, bi dengê xwe, bi şîroveya xwe camêr li ser rêya mamoste, mamosteyên hêja Kazo ye. Camî geçe wê rojê hevalekî hev axivî me nû hev nas kir. Qala Nezîr kir. Nas kir çawa nas nakim filan. Tu nas kir erê wele hunermendî pir baş e û hêja ye û daweta min jî got wî lê daye. Baş bû got wele me pir eciband. Lê got daweta layê min jî lê da. Got zaroka pir hez jê kir got ya lawê min çêbû mezin bû me daweta wî lê da. Wele baş e. Lê got tişkî jî heye û îca got çi ye? Welê niha neviyê min çê dibe ku ji ew jî dibe ille min ku ba Nezîr. Ya hewle wele. Goda Nezîr ev e. Got bizam kî were ye ku tu destê xwe bidê nikare milê xwe jê bisênî. Alî başî ne. A nezê tişk wiha ye Nezîr Akit. Belê em hatin mamoste Elî Evel evel nebêjim. Elebî. Ez jê dibêjim Eliyê Dîn de carna ji ber camêr xweşbîn e li me nabe yanî. Mamoste Eledîn jî heman demê de ew jî hunermend e. Heman demê de bazirganî jî baş dike yanî heşê wî jî bazirganî baş şixul e. Tirê wî hene. Camêr baş baş dixebite. Ê wî jî li gor wî camêr helbestê wî hene, stranê wî hene, temborê jî lê dide. Di daweta jî lê hîn ez nebûm şahid ku wek mamoste Nezîr Egîd kes bêje wele wan ya min lê da ya ya layê min lê da ya tornê min jî lê bide. Hîn bawerem hîn ji bo piya hîn çend firin vê nam xwe yanî. Çend beşan e. Ji ber ku te jê bêtir nan xwariye bawerim. Heke wî tenûr xwe te dest tenûr xwariye. Çend beşan e girkem xwe çend teştan mesela. Û mamoste Xembar jî mamoste Xembar di heman demê de helbestvan e jî û moderatorî jî dike. Ne nêrin niha ez çend gotina li vir dibêjim ji niha şûn de ew ê moderatoriya vî civînê bike. Hevalekî dilsoz e, samîmî ye, welatparêz e, dostê dostê xwe ye û dijminê dijminê xwe ye. Hevalê Mehmûd Qemera wî jî dikişêne. Belê. Belê. Hevalê Mehmûd jî ez jê dibim entîke, navkî wî din heye, leqaba wî heye dibim entîke. Ew jî kedkarek e. Hosteyê feyansayê li heman demê de. Ma bêjim Stenbol wî ava kiriye. Ava dike ji ev 30 salê û 40 salê ku wî karî dike, yê pisporê karê xwe. Îca çima ji me re jê bêjim entîke? Rojekê em li cihekî ne, ez jê re disirêm û yek û du sê filan bawer im pir kêfxweş bû. Qaşo dixwaze kêfxweşiya xwe ji min re bêne cîh. Ya a mamoste wele tu bimrî zê pir berkev bû. Ya kuro lawa şima zê bimrî çima tê berkevî yanî. Ma qey te tiştî din negirî tu tu yê xweş bî ya xwe bênê cî me yanî. Hingê ser bimrî. Hingê ser rû dinê ber Yanî tu bimrî zê pir berkev bû. Ez ê şa bim ya xem bikim. Yani bêje ser te hunermend tune ye, bê dünya yekemê nîm falan ez bir bêjim hepkê reklama min bike dibêje tu bimrî çar tê bimirim. Ya ji wê rojê de min avî kir û entîket min got dilan ki antîka yani. Kes vê peyvê nabe tişk wiha nabêje yani. Nav ji wê tê. He ji wê tê nav ji wê gotinê tê yani ji gotina ku tu bimrî zê berkevim. Ew heyran çima zê bimrî çima tê berkevî yani tişkî din bêje. Wî jî xemgîniya xwe bavekî daye nîşan da. Ne xemgînî ya xweş kêfxweşiya xwe qaşo anî ziman yani. Li pey mirina te kêfxweşiya xwe daye nîşan da. Îşa mirina te tiştek negot. Îşa îşa min got min got temam ji niha şûnde navê te Elî ye. Evan gotina kes kes cih nake yani qaşo pir kêfxweş bûye ji min hat neyse ew jî temam. Îcar ka em ê dor bidin esas xwediyê vê vî karî, moderatorê vî karî mamoste Xembar Farûqî kerem ke. Ji min weqas. Spas dikim ji bo vekirina te bi rastî. Ev karî tu daha baştir dikî yanî ez dibêjim ji ber wê yekê te çev û te anî ziman. Ev mehek ez prova dikim no yanî tişko har ber tune. Bawer ke yanî ez nimêjî be ez ê çawa vekim vê bernamê. Way te vekir. Taybetî ku har ber tune yanî. Aliyekî xweş da jî me ji ber cejinê me got wekî dost û hevalan werin gel hev bernameyekî ya dosta ya hevalan wisa li dar bixin. Spas dikim ku hemû hevalê ku îro me neşikênandin hatin gel gel hev. Em ê hunerê bi hev re parve bikin, em ê hevaltiyê bi hev re parve bikin. Ji bo wê yekê dîsa spasdar im û ger ku em ji hevala ji rastê de dest pê bikin wê daha baştir be hevalên Hevala Evîn Sîndî em ê ji wê dest pê bikin wisa rastê de heval Hesen Sîpan, Heval Elî, Mamoste Nûranî. Ketim ser solê Got dikerem ke em biçin odê Serdar ketim ser solê Got dikerem ke em biçin odê Serdar ketim ser solê Got dikerem ke em biçin odê Serdar ketim ser solê Got dikerem ke em biçin odê Katmışım te keçke Got dikerem ke em biçin odê Katmışım te keçke Got dikerem ke em biçin odê Sen de geç yol kerem ke em biçin odê Sen de geç yol kerem ke em biçin odê Niha jî ji hevalê Hesen em ê çend stranê guhdarî bikin? Stanakî gelêrî ku berê di daweta li serê zavê de dihat gotinê, Banê wer banê, keko wer banê. Kerem. Banê wer banê lo banê wer banê, banê wer banê lo keko wer banê. Banê wer banê lo banê wer banê, banê wer banê lo keko wer banê. Ake kursi xwederi serxanê, ake kursi xwederi serxanê. Ake kursi xwederi serxanê, ake kursi xwederi serxanê. Çevre çaket gulê vay meşerani, Delala det gulê vay meşerani. Çavre şaket gole vay meşerani, Delala det gole vay meşerani. Aklunu zaman vere odeo, Aklunu paşa vere odeo. Ah lo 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 zaba vere odeo, Ah lo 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 taşa vere odeo. Xencer giri delu veki başeo, Xencer giri delu veki başeo. Xencer gibi delo veke başeo, Xencer gibi delo veke başeo. Delala ded guli vajvi dadeo, Delala ded guli vajvi dadeo. Delala tek goni vajvedateo, Delala tek goni vajvedateo. Aklunu zava veren amira, Aklunu paşa veren amira. Ah lo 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 zıga vere namira, Ah lo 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 başa vere namira. Xencer giri delu veki camira, Xencer giri delu veki camira. Xencer gibi delo veke camira, Xencer gibi delo veke camira. Delala del guli vay tibidera, Çevre şadet guli vay tibidera. Delala tek goni vay tibidera, Çavre şadet goni vay tibidera. Bani ver bani Bani ver bani ver bani, bani ver bani, tek ver bani. Ake kursi Yeni deri serfani, ake kursi yeni deri serfani. Çevre. Hevala Elî ye. Hevala Elî kê çû ji me re bixwîne? Em ê ji we re keleşo bibêjin, keleşo Mamoste, mamoste Nurani Gorat. Halbuki tu baxivî wê dor Dengê me ne wek ew ye. Ez ne nakim hûn ê têne. Mamosta Nurani te çi hêje lo? Ew çi dengê? Dengî taybet Çekiliyor. Piyê jortir e. Açı, açı telefon uğraşıyor. Telefon uğraşıyor. Çemme çemme Ahmet Bey çemke zaxoke Cennet kurbanı çemke zaxoke Zelil gündü mele Ahmet Bey meşyan duhoke Zelil gündü mele kurbanı meşyan duhoke Yıkıl gündü mele Ahmet Bek memmek bişkoki Yekil günde bez kurbanı memmek beşoke. Şemkê Babîlî. Ji çeme çem ez qurbano çemkê Babîlî. Zirgil gundê Mela Ehmed Beg meşyan ser bîrî. Zerî gundê ez qurbano meşyan ser bîrî. Yekil gundê Mela Ehmed Beg memik hejîrî. Yekil gundê ez qurbano memik hejîrî. Çi çeme çeme Ehmed Beg çemkê Feratî. Çeme çem ez qurbano çemkê Feratê. Zirgil gundê Mela Ehmed Beg meşyan xelatî. Zerî gundê ez qurbano meşyan xelatê. Yekil gundê Mela Ehmed Beg memik nebatî. Yekil gundê ez qurbano memik nebatê. Belê. Mamosta Reza Rêzan me rastî ez we her dijim gelek spas dikim xwediyê xanî jî cejna hemiyan jî pîroz be. Me beriya weke ku bername wek ku amade kirine rastî em jî serfirazin. Mamoste wiha ku qedirbilind we em anînin navberekê em wekê xweş in. Ji xwe xebata we pîroz e û serkeftin cejna we hemî pîroz be. Hûn gelek bi xêr hatine. Gelek spas, malê ava ji bo te jî. Tu mamoste tu rêtîm lê bixêr dawrin. E. Erbane. Kişane? Hadi Abdare belê. Evet. Abdare. Derya çar yâre. Niha rêz hat ser mamoste Eladîn. Eva saetekê av dixwe ka çawe. Xwedê çawe ez û çiqas hêjan baş bûm hêjan Tirsê. Min lê xinosan. Kîjan e? Av Leyla. Ez bir ez karar verim. Makamı bina girame. Tamam. Darim şarapin Leylo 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 Şundo gün yarim Şargo benda leylo La yari datin Leylo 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 Keski her tedavi Şargo benda leylo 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 Şargo benda leylo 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 Şargo benda leylo Giranu tulkaza Leylo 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 Zergevem kavla bedeyne Şargo benda leylo Yamaneki pibaza Leylo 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 Kazma buntilkaza Şargo benda leylo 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 Şargo benda leylo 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 Şargo benda leylo Şevşev. Baranê Hop leylo leylo ley Senzodan havîniye Şan govendarê Nazînin başta yarê Hop leylo leylo ley Nazînin başta yarê Rewşan govendarê Hop leylo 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 Hop leylo leylo ley Hop leylo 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 Rewşan govendarê Hop leylo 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 Hop leylo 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 Hop leylo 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 Rewşan govendarê Hemû hostayên muzîka Kurdî yek ji yekî hêjatir. Ez ê hemiya silav dikim, bi xêrhatina hemiya dikim. Em hatin dawiya bernameyê. Ger ku em stranek bi xedandinê em wisa bikin wê çawa be? Wek hem fikir pêşniyarî. Bi hev re. Deqîqe li sekinande. Bence yekî ji alim teyar. Aram yekî aram. Aram. Yani Stranekî ku em bi hev re Gavaro ben bu duran. Berê çayê gevaro. Çayê gevaro. Çayê gevaro dikarin. Berê çayê gevaro dibe. Serê min dê şîr xweş be. Qerara xwe da te ez vê stranê bêjim em tem wê hev re bêjim. Ama kîjan em bêje feqa ê şevek hûn te tar bin bira. Belkî hemû ji heval te Yani nav rasin. stranekî ku Dilberê ku Giran. çayê gevaro. Çayê gevaro. Baş e. Çayê gevaro, çayê gevaro, ah dil derdo, derdo hevaro, tuzkura birge, pişti ubaro, emman bici, male divaro, tuzkura birge, pişti ubaro, emman bici, male divaro, kavam daim, kavam daim, serim deşir, derdi dünyayı, biname kure, derman ilahi, günaşı erkin, cebelayi, biname kure, derman ilahi, günaşı erkin, cebelayi. Xweş keda. Em hatin dawiya bernameyê. Dem baş bin xweşî de. Ev yê ji bo qeydin em ame ew azad in çi çi lêxin çi Mela. Çaş. Yok.